Artêşa Tirkiyê ku ev demeke gefan li dijî Rojavayê Kurdistanê dixwe hêzên xwe yên li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê zêde dike û carinan jî deverên Girê Spî û Kobanê topbaran dike. Lê piştî bi rêya telefonê axaftina Serokê Amerîkayê Trump û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û gera çavdêriya hêzên hevpeyman li Kobanê û Girê Spî bombebaranên Tirkiyê sekinîne. Her wiha di nava raya giştî ya Tirkiyê de jî behsa operasyonekê nayê kirin. Lê belê li gorî hin pisporên ewlehiyê yên Tirkiyê, Enqere ne bi şêwaza operasyona Efrîn û Cerablusê, dê bi rêbazeke cuda operasyonên xwe li ser Rojhilatê Firatê pêk bîne. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin Suriye'deki. Bi rastî li Sûriyeyê planên Amerîka û Tirkiyeyê li hev û din nagire. Yanî nêrîna her du welatan jî him ji bo Rojhilatê Feratê him jî ji bo Rojavayê Feratê cuda ye. Tirkiye ji serî ve dibêje ku hebûna Rojhilatê Feratê bo sînorên min xetereyeke netewî ye. Ji loma jî dixwaze ku pêkhateyên PYD û YPG ji van deveran vekişin. Li gorî texmînên min, Tirkiye wê operasyoneke berfireh pêk neyne. Lê li gorî min, wê bi top û obusan li kozikên armanckirî yên YPG'ê bide. Li gel vê yekê dibe ku bi tîmên taybet jî li bejayî bikeve nava wan deveran. Ne tenê Rojhilatê Firatê di navbera Tirkiye û Amerîkayê de mijara Minbicê jî weke nediyariyekê xwe dide der. Her çiqas her du welatan bi hev re derdora Minbicê gerên hevpar dabin destpêkirin jî Tirkiye hêj neketiye nava bajarê Minbicê. Bi boçûna hin pisporan Tirkiye ya ku ev heyameke bi Amerîkayê re di nava pêwendiyên baş de ye, dê hewl bide ku hêzên YPG û HSD'ê bi temamî li Minbicê derxîne. Türkiye'nin Minbic'teki siyaseti. Polîtîkaya Tirkiyeyê ya li Minbicê zelal e. Her gav dibêje bila YPG û PYD bi temamî ji Minbicê bê derxistin û ji aliyê niştecihên wê herêmê ve bajar bê birêvebirin. Tirkiye dixwaze Minbic di nava yekrêziya xaka Sûriyê de bimîne. Helbet Amerîka jî dixwaze li wê deverê hêzeke ku di bin kontrola wê de ye ava bike. Bi ya min ji bo ku Tirkiye hêrîşî Rojhilatê Feradê neke, Amerîka dê hêzên li Minbicê bi temamî bişîne Rojhilatê Feradê. Ji xwe daxwaza Tirkiyeyê jî ji serî de ev e. Amerîka li Sûriyê di çarçoweya têkoşîna dijî DAIŞ'ê de HSD ya ku serkêşiya wê YPG dike, ji bo xwe wek hevalbend dibîne û heta niha nêzîkî çar hezaran zêdetir barhilgir çekên giran ji YPG'ê re şandiye. Ji loma jî tê gotin ku li Minbic û Rojhilatê Firatê bê lihevkirina bi Amerîka û hêzên hevpeyman re dijwar e ku Tirkiye operasyoneke berfireh bide destpêkirin. Vural Erîşmîş, Kurdistan 24, Enqere.